Belê, li ser vîdeoya ku PKK yan ji ragihandina PKK belav kiriye, ew jî derbarî danpêdana kesek kesekî bi navê Ebdulbarî Osman ku dibêje mîtê Tirkî ye. Me peywendiyê li gel malbatê kir, ev yek red kir ku di bin fişarê de ev vîdeo hatiye tomarkirin û ev em bêjin ragihandina PKK bi derew derxist. Malbat bi xwe ev gotin got, Niha hevjîna Ebdulbarî Osman, Enûd Mihemed li gel me ye. Wê bi zelalî ji me re behs bike çi çêbûye ji destpêkê heta roja belavkirina PKK ji vê vîdeoyê re. Xanima Enûd hevdema te baş be, spas ku tu îro mêvana me ye, tu li ser vê mijarê tê biaxive, tê ji me re bi zelalî tê behs bike, tê hûrgulîyan bêje ji destpêkê ve. Bes berî ku em têkevin hûrgulîyan de, dixwazim tu ji me re behsa rewşa xwe ya malbatê bike. Yanî wed'ê we yê îqtîsadî çawa ye, çend zarokê te hene? Kerem bike. Alo. Alo. Kerem bik xanim Anûd. Dengê te dibihîze, dengê te dikin. Fermo. Dengê min tê te. Belê. Te got. Di destpêkê berî ku em behs bikin bes min re te hindekî behsa wed'ê aîla xwe bike. Rewşa we çi ye, wed'ê we yê îqtîsadî çawa ye, çend zarokê te hene? Xwedê pênc zarokê min hene. Û Ebdilbarî yanî şêrê tek yanî her kes pêr siwar dihat. Û tiştê wilo yanî em ev tiştê dibêjin ne rast e. Te nas kir? Baş. Baş, tu dibêje ev tiştê ku hatiye belavkirin diriya vê vîdeoyê re yan tiştê ku hevjînê te zilamê te dibêje ne rast in. Baş, te got zilamê te şofêrê teksiyê bû. Ji kengî ve ev kar dikir? Ji kengî ev karê şofêrtiyê dikir? Xwedê ev ew wê destpêka şoreşa heval bû, YPK'ê bû. Şerê Şingalê bi hevala bû. Nas kir. Yani dil û can bû ara bû te nas kir. Û dûr ji tevî we hat ser teksiyê şixulî. Dengê min tê te? Belê, belê kerem bik bêj. Bûş ev dor pê şeş salî ser teksiyê ye. Û şifêr ne teksî ne amey jî a xelkê ye. Te nas kir? Û yanî ev neh mehê me ez dirim kuyekê cem wana bê heta tehqîqa erê ka çi heye heta tehqîq xelas bê. Axî ma ka ev çî we ser televîzyon we ne we ne namûsa me hişt we ne tiştik hişt ma ne eyb e. Baş e xanim Enûd xanim Enûd ez ê vegerim te got zilamê te tevlî wan bû kengî tevlî wan bû berî çend sala tevlî wan bûbû? Rojava. Xanim eger tu hebkî tu xwe nêzîkî tu eger hebkî tu xwe nêzîkî înternetê bikî ji ber ku dengê te qut dibe. Ana wilo baş e. Belê. Wilo mana înternet qut dibe carê. Belê. Elo çêbû? A a gelekî baş. Kerem bik. Ev wexta tevî wana bû yanî ev dor neh sal deh sala çêbû. Du sal sê sala bû wan ma û de ji wan qeriya. Ji ber çi ji dev wan qeriya? Ji ber çi ji dev wan qeriya? Sebeb çi bû? Xwedê ez nizanim çi di neqeba wa çêbû de ji kar qeriya îstîqala xwe qedima. Baş. Em ê bên li ser roja ku hevjînê te hat revandin, hat girtin ji aliyê PYD'ê ve. Kîjan roj bû, çawa hat revandin ji aliyê wan ve, we çi kir ji bo zilamê xwe? Ji me re behsa weda bik, yanî çi çêbû di wê rojê de? Çend kes bûn, çawa hatin, çawa ew revandin? Na, wilo ez çû tewsîleyekê, got hem hala xerbim nema hat. Wan çiqas telefona dixin dernakeve. Saet pêncê esir bû. Elo. Belê, belê kerem bik. Dengê te dikin. A em dengê te dikin. Pêş. Pêncê esir bû. Belê. Çû goz hem tewsîlakê hara xerbî û nema vegeriya. Me lê pirsî virdi wirdi wela goval cem me ye. Ka çi hey çi tune ye kî te de xul bû go elaqê we jê tune. Yanî heta mala xalanî wî jî yanî Marûf in lê pirsîn ku heval tedexulê nekin. Baş. Ji xeyrî û şehîdê we hen. Belê yanî we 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 berê xwe da kê we we berê xwe da çi navendê ji bo wî hûn bizanibin yanî ji ber çi hatiye girtin niha li ku derê ye rewşa wî çi ye hûn niha hûn tiştekî li ser nizanin. Ne heta me wî ser televîzyonê dî. Yanî ev neh me hûn tiştekî li ser nizanin. Na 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 wallah em diçûn ku deke her yekî min davêt ji yekî re her vê dekê û her vê dekê carkê el bend el ber çikê ku asekinî divê tu ji vê dekê nere me bana sayîşa jinê yekin ji te re min got çima ma em çikê tê bana sayîşa jinê û ez meşiyam ez hatim ma ka ez ê çi bikim ez ê çi ji war bêjim. Belê. Belê xanim Enûd em ê bên ser vîdeoyê ji ber ku behsa gelek nuqta dike, behsa gelek mewdûa dike. Ez damê te digot wî gelek îtisalat û eleqatî wî bi xelkê re hebû. Yani te tu caran dîtiye zilamê te yani eleqe bi tu kesekî din re tu wan nas nake kiriye? Tiştek wilo hebû? Na ya ma tiştek li min na ya tiştek li min ve neşat. Dibê dibê no diştexilî dibê min 19 roja perwerde li Tirkî kirî rokê neçûyî Tirkî. Te nas kir ma ma qey ez di xew de bûm. Yanî tu carî zilamê te neçûyî Tirkiyê? Na carkê em çûn zû di. Em çûn em bi hevdûr çûn bi hevdûr vegeriyan yanî mehkê em netewilîn. Yanî ez û kufletê xwe em çûn şû. Em çûn kelehê gundê me. Em mehkê neman yanî li ji jor gund bû li binî dar dibirîn. Ji binî derdiketin jor dihatin malê û em hevdûr vegeriyan malê yanî tişkî ev dibêjin giş ne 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 tişkî wilo rast in ne. Yanî ne neçûyî perwerdê û tu peywendî bi kesî nekiriyî û. Na yaw perwerdê çi wawî ma qey bênamûs perwerda tirka bike û îca nuqteyê ê ê kurda bi diwana ma ne ma qey yek carî çilo dibêjin. Baş behsa di wê vîdeoyê de zilamê te dibêje xelk ji Rojavayê Kurdistanê derdixist. Heta çi radeyekê em bêjin yanî çi mer behsa vê yekê bike yanî rast e hevjînê te tu kes derxistinin dervî Rojavayê Kurdistanê ev kar kiriye? Na na wallah tu şifêrê taksiyê bû tişkî di nedikir ma wel wed'ê me werin li wed'ê me binerin û bera bêjin ma ê va kara bike wê bibi foqirîh ne wê şifêrê taksiya xelkê bi. Baş di wê vîdeoyê de ji xwe em dixwazin ji ber ku wekû min got di destpêkê de behsa gelek çîroka dike, behsa gelek mewdûa dike, li ser gelek xalan sekinê. Em jî dixwazin xal bi xal em ji te bizanibin heta çi radeyekê ev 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 gotin ne ne rast in yanî di bin fişarê de hatiye tomarkirin ev vîdeo. Behsa teedaykirina li ser em bêjin xwişka xwe kiriye ku bi qaçaxî derbasî Herêma Kurdistanê bûye. Yani eger çimer behsa çimer behsa vê çîrokê bike jî. Ez ê ji xwe behsa vê nabikim wallah elazîm te divê her cem dişam wel qampa domîz û ewraqê nîzamî nîzamî dir û nîzamî tê. Yani rokê tehrîb neçûyî û nehatiye. Yani nîzamî xwişka zilamê te derbasî Herêma Kurdistanê dibe. Di rê seredan Rojavayê Kurdistanê û vedigere. Nîzamî diçû mala wê ne li kampa Domîz e. Ji kengî ve li kampa Domîz e? Domîz e. Xwedê ev çend salê wê na belkî pêş şeş sal bêtir çêbûye. Baş yani tu rastiya ew tiştê ku zilamê te behs dike tune ye. Rastî tu tedayîkê nehatiye. Na na. Baş. Na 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 na. Giş dere û û em qîma me nayê yanî qala namûsa me kirin ma ka çi partiyê qala namûsa xelkê kirî ser televîzyonê. Ma ne eyb e. Baş behsa peywendiya xwe bi enekesêr jî kiriye xanim Enûd. Tu peywendiya wî eleqa wî em bêjin meselen tiştek di ortayî û enekesê de çêbûye ji ber ku zilamê te beriya neh mehan hatiye binçavkirin girtin ji aliyê PYD ve û dibêje enekesê bi xwe ofîsên xwe dişewitîne. Yani eger berî neh meha hatibe girtin çawa dizane ofîsên enekesê tên şewitandin? Dizane Evdilbarî rojkê dev navêtî enekesê. Rojkê ha. Ava bera cîranê me û giş zanibin. Her kes zane. Belê. Di bin deqtkê û zorkê digotî. Li inu ez ê ji te re bêjim, ez sûretê wî bişînim wexta ku ketî hepsê di wexta derketî tu dibê qey 20 sal ji emrê wî çûye. Xê neh meha di. Ma ev çi zilm e? Baş yanî ji ber çi PYD, pkk em bêjin ev vîdeo tomar kiriye yanî çi dixwaze? Yani bin çi fişarekê di zilamê te van gotinan dibêje? Ê bi Xwedê em nizanin. Çi di serê wa de çi hedefa wa ye em nizanin. Yani ev tometên giran arasteyî wî kirine yani gelek tomet arasteyî wî kirine her kes bêguman yani ev vîdeo dîtiye. Û dibêje û dibêje dibê nuqta Elî Fero min dayî wa ev sê meh Elî Fero tevcîr lê çêbûye ev neh meh zilamê min girtiye. Ka wer yanî vê derewê. Baş baş hûn wekû malbat yanî gotina te tu çi dixwaze diriya arkê re tu bigihîne. Daxwaza te çi ye? Metleba te çi ye? Banga te çi ye? Banga me ku Mezlûm Ebdê divê ser va kesa bisekin û muhasebe bike. Divê ev kes muhasebe bin ser vî tiştî. Yanî partiya partî wilo nake. Belê. Ez û zarokê xwe em behdilîn ev nehê me zarokê em giş hûr in. Yanî pîrekek tenê wê çi bike û mezif û ne tiştik. Tu li kû derê yî niha? Tu li kû derê dimînî? Ez li Hilêliyê me. Tu li Hilêliyê yî. Baş. Qamişlo Hilêlî. Tu çawa debara jiyana xwe dikî? Yanî tu çawa xwe xwedî dikî tu û zarokê xwe? Xwedê xwe ez behdilî me. Belê. Zor spas li ser amadebûna te, li ser hezirbûna te, te ev em bêjin te rastî te ji me re veguhest, te da xuyakirin. Gelekî spas ji bo xanim Enûd Mihemed hevjîna Ebdilbarî Osman. Zor spas li ser amadebûna te.